Li barî êrîşên hovane yên ku bi ser herêmê Kurdî de tên ji hêla komên çete û tundrew ve, bi gelek nava hatine naskirin ta ku bi êrîşa DAIŞ'ê bi dawî bû û eniyeke şer berfireh li Rojava vebû. Gundê Rebîa yê Iraqî hate rizgarkirin ji hêla hêzên Pêşmerge û Yekîniyên Parastina Gel YPG ve û komên DAIŞ'ê 8 kîlometra dûr xistin ta gundê Mişêrfê yê Iraqî. Hatine Kurdistanê rizgar kin gel Birayê me peymanê me şervanê YPG û DAIŞ'a hicûm hicûm înan belê me me nekir me berbestê di wan dan me şikandin gel hevpeymanê me yê YPG me me şwêrek derkirin. Û bes e heta kengî nabî careke dî Kurdistan parçe parçe bibî. Û her wiha Til Koçer hate rizgarkirin ji hêla YPG ve piştî êrîşa DAIŞ'ê ji herêma azad re ango El Mentiqa El Hurra û komên DAIŞ'ê dûr xistin bi aliyê başûr de. Em hatine evê dekê ji bo rewşê dawî yê Til Koçer çêkî şer bû. Me hate cihê xwe di vî şerî de girte û me hevala mojê xwe saxlem girte. Me nehişte ev Til Koçer Bikeve destê çeteyên DAIŞ'ê çimkî bikeve destê çeteyên DAIŞ'ê pir xirab bû. Çetan êrişek wisa mezin heskê pêk bînin. Teqîniyek wisa çêkir hemberî me. Wê teqîniya hevalan li wan zivirand. Ew teqînî li wan zivirî piştî ew teqînî wan zivirî wisa 4-5 saetan çatişmek dirêj berdewam kir wisa. Wisa jî li aliyê başûr DAIŞ'ê careke din êrîşî gundê Cez'a bi çekê giran kir û hûn komên wan êrîşî artêşa rûmetê ango Ceyşil Keramê yê Şemmaran kirin. Di şerê Ceza de em beşdar bûyîn. Ji bo navî em dikarîn hinek tiştan bêjîn. Yanî wisa di şerê Ceza de zaten Ceza bi te endazeyekî berê di dest me de bû. Pişt re çete êrîş kirin. Heval hinek hevalî me şehîd ketin. Em jî wisa ji bona întiqamê tola wan şehîd hildayîn. Me nû de hemlekî dest pê kir dewaş yanî şer çend roja dewam kir nêzî sê çar rojakî dewam kir me bo xwe li cepheyekî de şer dikir. Yekîniyên Parastina Gel YPG li gel biraderê xwe yên pêşmerge xêzên dîrokî di rûpela kurdî de dinivîsin. Wisa jî ji cîhanê re dibêjin ji Kobanê ta Celûlayê xwîn nabe av. Ekrem Salih Orient News, Qamişlo.